Ez Zekiya Erebo me. Dayika Salîhe me. Salîhe ji riya ge ev tevger û ev hereket çêbû di malê de qey yanî nisîbê wê tev li wan bû. Hereketê wê ji me re pirî henûn bû, devliken bû, bi birayê xwe re, bi xwehê xwe re û ew a çarayê. Ew sê heb pêşiyayê de ne û a çarayê. Emrê wê sefê 80 dixwend. Sefê 80 dixwend heval dihatin cem me ji xwe ji destpêka hereketê ev hereket çêbû. Deriyê me vekirî bû, mala me ji partiyê re vekirî bû. Çûn û hatina wan hebû. Dihatin bi wan difiriya. Yanî derdê wê rûnişta û li peyvê wan gudarî bikira û guhê xwe da ser peyvê wan û çîk dikir. Rok û di du sê carekê ez pê xeydîm ez pê keniyam min got keçê min got xwendina te heye bixwîne. Got el peyvê wê hevala dinerim got xwendin di bîra min nayê. Ê me dilê min û navê herekê heye ez tevlî bibîm. Me dî ji me re eşkere kir. Ê me got tu zanî. Bavê got qîza me got girtin heye, got kuştin heye, got barekî giran e barê partiyê. Got ya bû îşê te min tune. Got ez zanim min dayî ber çavê xwe barê partiyê çiqwa giran bi got ez ê layiqê wî barî derkevim û ez ê ji heq xwe derkevim û rokê ji riya îşellah wê serê te ji ber min bilind be û kêfa we yê bi min bê û hûn ê timû dayim ji aliyê min îşellah serbilind bin. Û elhemdillah em dîsa jî serbilind in bi wê û şehadeta wê û em ne poşman in û em xwîna wê ji Serok Apo pîroz dikin. Me nerîgin yanî nabe eşkere ji me re dibê ez ê herim me got oxir bi ji te re. Bavê got qîza min girtin heye, kuştin heye. Got ya got erê ez biçûk im. Got aqilê min mezin e, fikra min mezin e. Xwedê tê timû daîm tê bibînî yanî ez çi serê we rakim û ez çêk bim. Ê bi Xwedê me dîna nedî ki Salîha ket nav wan. Em li malê dibên hîva. Li pa di nav partiyê de bavê wê navê kir Salîha ji ber gi apê wê Salih bû şehîd ket di pêşiya wê de navê jî kir Salîhe. Ê elhemdillah me dî çû li deriyê kîja malê xist giş bi kêf û bi eşq û yanî tên ez dey nakim ew her kê ji alîkî di kelawan tije û dibê Salîhe pişta me şikenan û Salîhe ji kîsê me çû. Salîhe qîza me bû ne ate bû. Û heqîqet jî wa ye. Ê min li cem min 14 sala min xwedî kir û jê pê 27 salê va li nav partiyê bûye. Elhamdulillah şopayê bi ku ketî yanî însanek vekirî bû, însanek henûn bû, milet jê hez dikir, dihat hezkirin yanî. Hezkirinayê pir bû di nav milet de. Û elhamdulillah û bi ra jî wek wê got serê me ji ber bilind e û em şehadeta wê yanî em ne poşman in û em lê li heçî Kurdê her çar perçeyê Kurdistanê em pîroz dikin. Yanî em ne poşman in li çûna wê. Xwişkê xwe jê li karê wan ken bû û henek bûn û yanî xweşî bû û hezkirina wê hebû hebû. Heta li cem apanê wê, li cem insana, li cem cîrana yanî hezkirina wê qey ji Xwedê de bû hebû. Min zariyek xwe min şeş qîzê min bûn di lawê min in. Min yek çekek ji wan re çênekir ille ew hema awa bû min rabû jêr kiraskî kesk û sor û zerd wê çaxê çêkir. Min lê kir. Îja min got la qey nisîbê te ev bû min got kesk û sor û zer li te kir çi min li kesî din nekir. Û hezkirina yanî hebû hebû dilê insana yanî çawa bipeyviya milet jê hez dikir. Erê wallah. Emîne Omar endama Muneseqiya Jin ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Ji bo yê hevala Hêva Erebo ya ku bi navê Heval Salîha tê naskirin. Rastî min û heval Salîha me demeke baş bi hevdû re derbas kir. Destpêka avakirina Rêveberiya Xweser û heval Salîha jî hat weke cîgir ya desteya jin hate desteyê. Destpêka ku me hevdû nas kirî rastî jî ti carî min nas nedikir berî wê ne. Wextê ku min dît yanî cih de kete dilê min de. Rastî jî yanî wilo li cem min tiştekî baş çêbû ku em ê karekî û xebatekî xweş bi hevdû re derbas bikin. Û ew rastî jî di jiyana wê de û danûstandina ku me bi hevdû re kir û Kar û xebatê me bi hevdû re kir. Du sala desteya jin de me bi hevdû re bi rihê hevaltî me karekî gelekî baş kir. Ji ber ku ew rihê hevaltiyê gelekî bilind bû li cem hevala Salîha û her û her bi rihê mesûliyetê nêzîkî hevalê xwe dibû û her tim jî dixwest tecrûbe xwe bidê hevalê xwe, hevalê xwe xwert bikê. Yanî ew rastî jî her tim jî enerjî dida dora xwe. Ji loma ez û wêne gelekî wilo nêzîkatiyê me çêbû bi hevdû re çawa ev nêzîkatiyên baş yanî bandoreke erînî li ser karê me jî kir yanî dema ku heval Salîha em wê bi hevdû re li desteya jin rastikar û xebatekî gelekî baş hate meşandin ji milê jina ve rastî jî her tim digot digo ez ji karê jina hez dikim. Ji ber ku jin gelekî rastî zilmê û zorê bûne, divê em piştgiriyê bidine jina. Her tim jî divê em wa xurt bikin. Divê jin yanî serbest bin û karibin îfade xwe bikin li ku derê bê. Ji loma rastî jî çiqas kar û xebatê me ji xwe ser jina bû. Yanî hem jî doxtê ku yanî karê me yê resmî de ku em dihatine navendê Me çawa rojane tekmîla xwe me dida em ê çi kar û xebatê bikin. Piştî dewamê jî her tim jî me valahî li cem me tune bû. Hevala Salihê her û her me digot em ê çin ziyareta jina bikin. Yanî yanî ez dibêjim bajarek nema li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku em hevdû re neçûn. Me yanî jin didîtin, jineke ku me dît pirsgirêkê wê hebûn. Em bi wa ve mijûl dibûn. Pirsgirêkê jina her tim yanî weke ewlewî me dida jinan û pirsgirêkê we. Û her tim jî em bi wara yanî me çareserî ji war didanî û ji loma rastî jî ev hevaltî wilo berdewam bû. Heya du sala jî em bi hev dûre man. Di her du sala de jî rastî jî yanî rihê wê hevaltiyê yanî ew têkoşîna wê yanî li hember zêhniya ku heyî li hember ku yanî civatê civata ku ev erf û adat û teqalîdê ne baş yê ku nêzîkatiyê jinan çawa Yanî her tim jî jin weke kesayetekî mexdûr dibînin, her tim me şerê wê dikir rastî jî. Bi hev re jî ev yanî qanûna jin rastî jî gelek rol ya heval Salîha jî tê de hebû. Yanî rastî jî yanî karê me di wê demê de hemû kar û xebat karekî bi encam bû, karekî serkeftî bû. Bi hevdû re yanî ev malê jin hatine avakirin. Yanî her û her ji bo ku piştgirîtiyê em bidine jina, em destek bidine wana, em ji wa pirsgirêkê wa wan xelas bikin û her tim jî rastê jî em yanî weke bi hevdû re, weke hevala em bi wa ve her tim jî em meşgûl bûn. Du sala me bi hevdû re derbas kir. Yanî du salê tişi bûn. Rastê jî di wî demê de jî desteya jin yanî ew karê wê na jî hate xuyakirin. Encama wê karê wê jî gelekî Karekî serkeftî bû. Muneseqiya jin ava kir, di wê muneseqiyê de jî ji xwe her û her gelek kar û xebatê mezin ji bo pêşketina jinan hate di wir de hate kirin, ji bo perwerdkirina jina çawa jin karibin yanî rastî jî bi hêzeke xurt cihê xwe dagirin, sîstema hevserokatî çawa em bikaribin yanî jin rola xwe di vê sîstemê de bileyzênê. Ew jî demeke gelekî mezin em ser vê mijûl bûn û heta dema îro jî ev sîstem berdewam e. Yanî hevaltiya me gelekî hevaltîke xweş bû, yanî rastî jî ew sînor di neqebîna me de nebûn. Her tim jî me didît hevaleke ku em yanî tiştê ku em aciz bûn heke li ba me hebû, me didît weke hevaleke rast me berê xwe didayê de û tiştê ku Acizbûna me hebû, me jê re digot. Û eynî demê jî wê jî wilo em didîtin rastê jî. Ew jî tiştekî wî hebane yanî bi me re rast bû, dirûst bû. Tiştekî ew jî aciz bibana ji me re jî digot rastê jî yanî ew jî. Eynî nefsa ku ew hestê me wê jî bi me re wilo didît bi rihekî hevaltî nêzîkî me dibû. Û hevaleke yanî xwedî tecrûbe bû. Yanî rêzgirtina hevaltiyê li barê gelekî bilind bû rastî jî. Ji lo me rastî jî çiqa piştî hevserokatiya hakimiyê piştre jî çû ew herêmê yê rizgar di wir de jî roleke gelekî mezin leyîst. Dîsa têkiliyê me qut nebûn. Yanî her tim vê ce bi jinên ereb re hate mijûlkirin û her tim jî bi wara wa yanî hêzeke mezin dida wa û rastî jî ji ber ku gelekî dema DAIŞ de gelekî êşe hebûn, gelekî zulm dîtibûn her tim xwe di nav wa de didît. Yanî weke hevaleke bi wara rastî jî li kêleka wa disekinî. Çi tiştê li ba wê hebû dida wa. Heta niha jî rastî jî bandoreke gelekî mezin di wê di wiha alana de kir û ew jinên ereb rastî jî girêdaneke gelekî mezin bi heval Salha ve hatine girêdan. Ji loma em dibînin gelekî niha bandor bûne piştî ku heval yanî piştî elankirina şehadeta wê ne. Piştre jî ji xwe erkê wê gelekî hatine guhartin. Piştre çû herêma Şehbayê li wir jî karekî mezin meşand. Rastî jî heval Salîha jineke tekoşer bû, jineke Yanî kar û xebatê wê gelekî bandor bûn li ser civakê, li ser hevîrdorê wê na, li ser hemûn jinan, li ser hevalê wê na, li ser malbatan bandoreke gelekî mezin hişt di nav hemû malbata de rastî jî. Ji ber ku hevaleke rast bû, hevaleke rihê hevaltiyê li cem xurt bû. Her tim yanî devê wê bi ken nêzîkî Hemû ê hevîrdorê xwe dibû, yanî ew taqeta îcabî dida hevîrdorê xwe. Gava rastî jî em dilekî xemgîn me şehadeta wê bihîst yanî. Lê belê wextê ku hevalna wilqasî yanî qederbilind, wilqasî tekoşer, wilqasî berxwedêr Bi vî rengê ha rastî jî ser destê dewleta dagirker ya Tirkî têne stihdafkirin ji ber ku wilqasî bandorê wa li ser civakê hebû, bandorê wa ku guhartineke heqîqî çêbikin, bandorê wa ku her tim jin zulmê qebûl neke, dagirkiriyê qebûl neke têne stihdafkirin. Rast e, rastî jî şehadeta wê ne yanî me jineke berxwedêr, jineke tekoşer me winda kir. Yanî rastî jî dîroka wê ne tişe ye. Yanî bi kê pirsê ji kê bikê yanî her tim jî jineke gelekî ji hevalê xwe hez dikir. Jineke gelekî her tim jî nêzîkî her kesî bû. Yanî ew sînor tune bû navbera wê û kesekî de. Te cara ewil te didît te digot qey te zû de wê nas dikî. Ji ber ku xwe didît yanî keino mereva te ya, xweşka te ya yanî her tim jî yanî pirs dikir. Yanî pirsa yanî Rewşa însan dikir, tiştek zehmetî hebane pirs dikir. Dixwest kesê ku bware têkiliyê wê bware hebin kes nego yanî rehetî kar bikin. Dema kar de karê me gelekî rehet bû. Heta ku karmandê ku desteyê de hevalên Suryan hebûn, hevalê Ereb hebûn. Eynî demê de têkiliyê wê ne bware jî Eynî têkilî bûn û her tim jî xwe nêzîkî wa dikir. Em bi hevdu re diçûne munasebatê wan e, jinên ereb jî, jinên suryanî jî. Ji ber wê yekê ew jî pêbandor bûn. Gelekî pêbandor bûn. Yanî ew armancê heval Salîha û rêhevalê wê, ew hêviyê wê, ew xeyalê wê ne ku civateke demokratîk, pêşengtiya jina azad ava bike. Em ê şopdarê wê bin. Yanî em ê Ser vê rêyê em ê bimeşin û em ê her tim em ê xwe xurt bikin. Ev têkoşîna me û ya ku me ji heval Salîha girtî rastî jî ew berxwedaniya ku me jê girtî em ê bilindtir bikin û bi israreke mezin rastî jî her tim em ê armancê wê bi cih bikin. Armancê wê û rê hevalê wê ne em ê cih bikin.